دم خوش گهدار و تماشاوانین هێژا di bernameya Rojeva îro delgelwe. Desteya danûstandkar a opozisyona Sûriyê îro jalê Serokberzanî ve hata pêşwazî kirin. Di hevdîtinê de daxwaz Serokberzanî hate kirin ku di çareseriya krîza Sûriye û pêşeroja Sûriye de rola xwe ya giring bilîze. Endamê Komîteya Pêwendiyên Derveyên Encûmena Niştimaniya Kurd Sûriyê Enekese İbrahim Biro di nav şandê de cih kir. Her wiha di qada navneteweyî de girêdayî pêkanîna herêma Ewle behsa projeyên cuda tên kirin. Enekese di vê proseyê de xwedî çi nêzîgahiyê ye. Li Rojavayê Kurdistanê Enekese amade ye di nav formek nûya rêveberiyê de cih bigire. Di parastin û dergiriya Rojavayê Kurdistanê de hebûna pêşmergeyên roj bûye mijarek projeyên navneteweyî. Rêkeftina Edene dikarî di roja îro de bibe rastiyek. Metirsî li ser Rojavayê Kurdistanê di çi astê de û gengeşeya derdora Rojavayê Kurdistanê dikarê bibe egerek çareseriyê jî. Van babetên giringên Rojava Kurdistanê li gel mêvanê Rojev, İbrahim Biro em dê bigirin dest û binirxînin. Silav kek İbrahim, ji hevdîtina we li gel Serokberzanî em dest pê bikin, desteya danûstandkara opozisyona Sûriye, îro seredana Serokberzanî kir, ji alî wî ve hatine pêşwazî kirin. Kek İbrahim ji medya re jî hata ragihandin ku opozisyonê de xwe ji Serokberzanî kiriye ku rola xwe yî giring di çareseriya krîza Sûrî de bilêze. Ew rola Serokberzanî dikarî çi be di wê babetê de hûn çi axeft? Spas kak Cemal. Ji xwe ez di wê şandê bixwe de me, ez di Komîteya Danûstandinê bixwe de me wek yek ji pêkhatiyê wê komîtê nûnerê Encûmena Niştimanî Kurdî me. Ev seredan yanî wekî paytextekî navdewletî yan jê herêmî di bernamê me de bû ge em seredana Hewlêrê bikin û dîtina Cenabê Serokberzanî bikin. Îro di vê dîtinê de yanî ji xwe yani gelek spasî ji Cenabê Serok Rewş Herêma Kurdistanê re hat kirin yani nêzîka 400,000 penaber wek Sûrî wek Kurd yani piranî Kurdin lê xelkê nüfusa Sûrî ne hevqasa sal Kurdistanê dimînin û ji gelek penaberê gel welatê derdora Sûrî ne jî rewşa wan baştir e. Lê tiştak ji Cenabê Serok hat xwastin ji bo gekaribe bi rola xwe rabe ji bo çareserkirina siyasî di rewşa Sûrî de îro girengiya wê hinekî yanî bêhtir xuya dike bi taybet di piştî biryara vekişandina hêzê Amerîkî ji Rojhilatî Ferat. Ji ber du aliyê sereke pêwendîdarin bi vê rewşê. Dewleta Tirkiye ji alîkî de û Iraq bi tevayî lê bi taybet Herêma Kurdistanê. Ji alîkî de jî Cenabê Serokberzanî wek kesekî gitêkiliyê wî li başin bi heme aliyê navdewletî û herêmî re jî ji bo wilo jî vê şanda opozisyonê xwast danûstandinekî berfireh bi Cenabê Serokberzanî re bike ji bo rewşa siyasî çareserkirina siyasî ji rewşa Sûriyê tevîre û bi taybet jî ev devera gê me got valabûnek tê çê bibe û li ser sînorê Tirkiye û Herêma Kurdistanê. Belê. Kek İbrahim her wekî gotê destnîşan kirî piştî biryara vekişandina hêzên Amerîkê ji Rojhilatî Feratê ji Sûriye. Wezîrê Derveyê Amerîkayê Mike Pompeo seredana Hewlêrek kir bi Serokberzanî re civiya. Wezîrê Derveyê Fransayê cîgirê Serokê Yekîtiya Ewropa. Di hemû van hevdîtinên giringê Serokberzanî de pirsa Rojavayê Kurdistanê Rojhilata Feratê bûye babetek ya hevdîtina Serokberzanî li gel van aliyên zilhêzên cîhanî. Di hevdîtina we de girêdayî vê babetê tu agahdariyên ku we wergirtî û rola Serokberzanî bixwe di çareseriya krîza Sûriye de di qada cîhanî de jî weke opozisyona Sûriye çawa dinir? Yani anha gelek dîtin ji xwe tên kirin yani
دیتن پرانی به امریکا و روسیا گریداینه جالی کی د امریکا و ترکیه هفدود بینن جالی کی د روسیا و ترکیه هفدود بینن جالی کی دجی امریکا و روسیا هفدود بینن لی yani herêma Kurdistanê jî yani rola wê li dû Tirkiya rolek sereketê dîtin di deverê de û bi taybet jî berî niha jî me got yani yani tu xîlafa herêma Kurdistanê bi tu alîkî re tu neyê ji ber wêna yani hinek hêvî tên girêdan gidivan hevdîtina de نرینه من نزیکی هفدو بن یعنی ام ایرو وکشاندک اپوزیسیونی به جناب سروک رونشتن و بری نهاجی ام وکشاندکی انا کسی به جناب سروک رونشتن نرینه ما حرسی آلیا نزیکی هفه یعنی نرینه جناب سروک جی انا کسی جی اپوزیسیونی جی گه وقت شتا سرکه گه شرک دوی دوری ده چینه به جبرگ شرک چه ببه اوی پنابری گلکی برفره چه ببه یاد دوا yani مترسیک هی وقتی شرک چه ببه و خلک کی نج دوره تک و دوره ده تجربه عفرینه دوباره ببه او جی تجربه نه سرکفتیه و گلک ایش و زحمتی تدهاتنی دیتن جبولو جی yani کار تکرن yani هن برجواندیه ترکیه و هرما کردستانی و دولت عراقی جی بپاراستن هم شرک دوی دوری چینه بی هم خلکی وی دوری اداره دوری بکن و پاراستنا دوری بکن اف چتی دوی دانستندنی گشیده yani گوهرتنه کی گلک مزن جپیدر دوی yani جه خلافی بوان آلیات تواره هبونا پیاده به وی رنگ خوی هی حطانها yani Amerika sala 2014 حطانها yani gelek zahmeti di jibo guhartinekî bike lê حطانها jî nehatî kirin belkî piştî vê biryara vekişandinê karibe bi rengekî nû guhartinekî di peyê çêkî yan jî dûrî deverê bixîne. Belê. Kek İbrahîm her wiha ji bo pêşeroja Sûriyê jî daxwaji Serok Barzanî hatiye kirin di hevdîtina we de opozisyona Sûriyeyê her wiha di Kurdistan 24 de endamekî şanda we jî destnîşan kir ku ew daxwaji Serok Barzanî hatiye kirin ku di pêşeroja Sûriyeyê de jî xwedî rol be. Serok Barzanî ji bo sepandina demokrasiyê pêkvejiyanê yeksaniya li Sûriyeyê dikare rolekî li ji bo pêşeroja Sûriyeyê. Bêguman yani wek opozisyona Sûriyê dosta dikerin û yani milletê Kurd bi tevayî jî derîbek dayî wek ana milletê Sûrî bi tevayî dide. Tecrübe herêma Kurdistanê tecrübekî yani dordirêj de ew ê de yani wextê opozisyon tê û giliyê xwe li cem herêma Kurdistanê ya li cem cenabê Serok dike û guhdariyê dike milletê Kurdistanê bi dehê sala çi qî zehmetî dît û çi qîsa zilma dewleta Iraqê lê hat kirin û ew bû û Kurda dikarî bû danûstendinê bi milletê Ereb re bike û şerek çê nebû ewek nebe di nav Kurd û Ereb de temî yani rejîm berpirsiyar didîtin û berê xwe didan rejîmê yani ew opozisyon bi çavekî mezin lê dinare ge ev tecrüba ge Serok Barzanî qiyada wê kiriye dikarî bû yani aramiyê di nav xwe û millet wek pêkhatî li dervî rejîma çi qasîkarî bû biparêze û çi qasîkarî bû di nav milletê xwe bi xwe jî vê parastina han bike û vê tecrübek dîmokratî ge îro mesela xelkê berê xwe didin yani herêmê خلککی اپوزیسیون سوری بری خود ده هرما کردستانی لجه خو یعنی بغداد نابینه اف یعنی جبر بهوری کهیه گه خلکی سوری به پرانیا خو نه تنه کردجی حز دکن گه اف تجربه گل هرما کردستانی هاتی کرن هنکی تاثیر اوی ده سوری به آدیجی دزانن گه یعنی danûstendinekî xurt di navbera Serok Barzanî de
و آلیه ناف دولتی ده توازنه که به امریکا دانستندن به بروسیا دکن به اروپا دکن به ترکیه دکن یعنی وان دولت تفدار کردن توازنه کی بکن که ابراهیم ناف شاندا وده شانده که بگو من بر فرح بویا کو ایرو لگل سروک برزانی و هفدیتیم پیکانی هر وها شعر زاین سربازی جه بود شاندا وده گلو گریدای پشمرگی روش هم ده جعالی سروک برزانی و اب بابت هاتیه روجبی ده هفدیتنا و ده جیگلو اب یک هات روجبی و وکه تیزانین هن پروژه نابنه تویی ده جی در باسبونا پشمرگی روج وکی بابتی که تی گرتنا دست ده هفدیتنا و ده لگل سروک برزانی اب بابت شاوا و نرخان شاوا و آنیزما برینه هاجی گلک شان چونو هاتن و گلک جاراجی به امریکاریان به دولتی در اوه دا هاتو یعنی دانستندن بویه جبر تشتا سرکه خلکی سوری اپوزیسیونا سوری تفد زانین که اف پیشمرگه خلکی سوری نه یعنی خلکی کردستان سوریه نه خلکی کی دفرکی دنه اوانا اف پیشمرگه وقتی هرما کردستانی جناب سروک اف قوت اهتمام کری و آلیکاری کری جبوگ وگرن دفره خواه ایرو یعنی ده آلیه اپوزیسیونی ده تایبت امنزان رژیم یعنی حطانها خونه دای برت چاره سریه جا آلیه اپوزیسیونی ده لپیشمرگات ده نارین وقت بنگهک جهاز عسکری یا پیش روژه سوریه ده کک ابراهیم بی در باسبونا پیشمرگی روش وکی اپوزیسیونا سوریه جی وکی انه کسی جی باوری یکی و هیا کو دکاره yani duvarê parastin û berebaniya Rojavayê Kurdistanê de yani ew yeksanî ewleyî li Rojavayê Kurdistanê pêk were bêyî ku pêşmergê roj derbas bibe. Na em behwar nakin ji ber yani ev devera han divê bêdagirtin yani heger Amerîka xwe bide alî divê bêdagirtin bi hêzek din giçavê Amerîka, Ewropa yani heger biryarek navdewletî jî tune be yani rêkeftinekî navdewletî û herêmî di wê deverê hebe. Wextê ki îro em wek Kurd piraniya xelkê seraserî vî sînorî hebûna me heye. Gi pêşmerge roj tune be معناوی یعنی پلانک لسری کردا تکرن جبر ولوجی ام نوشارتی بیجن هشکرت بیجن جبوگ آرامی کراستی دوی دورید هبه دوی پیشمرگه روج یعنی رول کوی سرکه د پاراستناوی دورید حتی چاره سری جروشا سوریه تفدیر بدیتن دوی خلکی وی دوری یعنی هن پیکاتی دنجی هبن کاربن آلی کاربن و تشتکی باش به لێ وەک کورد بێ تەمسیلێکی هەبوونا عەسکەری بن ئەوێ نەباش بێ چێ نەبێ دیارە کوڕێ بە بریا خۆ سەر تەفدەم هەسەدە مەسەدە لە ڕەوشا پێشمەرگەیان ڕۆژ بووی چاوی تەماشە دکن و دەرباز ببێ دەبێ وەکی ڕێکبەرێ هێزên سووریەی دەمۆکرات یان ژی یەکینەیەن پاراستنا گەل هەلو پێشمەرگەیان ڕۆژ دەرباز بوونەوە بڕاستی rekabeta, rikberiya YPG yan jî HSD yan jî parastin û berebaniya Rojavayê Kurdistanê li gel gelê Kurdistana Sûriye bixwe. Kak Cemal Rewş wilo namîne yani hetaneha peyede bi vê siyasetê xerabûna gelekî mezin kir û hemê berpirsiyariya di rewşa Kurdî di li Kurdistana Sûriyê çêbûyê مسئولیا سیاست پیدا یک عالی گدکاری بود اجنده همه دولتات کار بکو و آنها جی به دنگ بلند بیجن کارن هر تشتی بسپیرن رژیم سوری بسپیرن ترکیه بسپیرن که لی دوی کرد دوی دوری ده نبی شریک یعنی پیشمرگه در باس نبین جبر یعنی او به کارکی رابونه گدوی کرد yani devera PKK'li hebe ve Kürt li tünebe. Başa ki İbrahim. Kürdi tünebe. Hen tometin jaliye xalkin niziki peyede YPG ve tenkirin ku hen hezin enekese derbasi
عفرینی بوونه و پشتگیریە تورکیەکردنە داگیرکردنا عفرینی ڕاستی ئەوەیەکی چەند دەبێت ev nerast e û dizanin jî yek ji hêzê pêşmerga tenê tiştê girêdayî wek yanî nûneretiya siyasî enek hese van pêşmerge wek Kurd wek Kurdên Sûrî pêşkêş dike li tu deverê pêşmergak derbas nebûye û di Efrînê de me wek dengê xwe yî siyasî çi qasî bilind kir gipeyede vî tiştî bi serê milletê Kurd dineyne lê ewan zulmekî mezin û feşelekî mezin ji Kurdar anî û em naxwazin û em ê qebûl jî nekin gê dubare tecrîbak wilo li deverek dinî Kurdî jî bêkirin. کەک ئیبراهیم نەها te got ku ev rewşa got Rojavayê Kurdistanê rû dide ku destê yekem de girêdayî helbesta rêveberiya xwe ser PYD wan aliyan bûye ew berpirsiyarin ji vê rewşê pêgava ku mirov di qada dîplomasiya navnetewî jî temaşe dike îro şandên mesedevê rêveberiya xwe ser bê li paytextên giringên cîhanê ne li Washingtonê li Moskowê li Ewropayê û di wan hevdîtinan de behsa herêma ewle behsa rojhilata Firatê Rojavayê Kurdistanê tê kirin wekî emekese hûn di çi xebatan de ne nexşeriya we çi ye Belê ez destpêkê bêjim yanî heta niha divê dema piştî biryara vekişandinê de şandê PYD bin mesede bin bi çi navî bin li Rûsya jî feşel anîn û li Amerîka jî feşel anîn. Bi taybet jî li Amerîka feşel anîn. Ew amade ne û hez dikin gê her tiştî teslîmê rejîma Sûrî bikin. û Rûsya jî wê hinkî teyîd dike lê mex ebin yanî ew li gor wê hemaseta dixwazin teslîmê rejîma Sûrî bikin Amerîka qebûl nake. Amerîka nahêle ge rejîma Sûrî û Eyran derbasî rojhilatî Ferhat bibin. Ew neçarmanê gê ka wê rewşa wan çi be? Yani ji ber Tirkiye jî qebûl nake. Ême danûstendinê me jî bi eynî van dewletar hene û roja gê ev biryara Trump derket em di wê rojê de li Moskwa hebûn û danûstendin jî di vê demê de çend cara Amerîkî jî hatine dîtin û aniha em hinek bernamê me ji bo dîtina Ewropiya jî heye. Ême bernama me gê hêzek li vê deverê hebe û îdarak li vê deverê hebe karibe îdara vê deverê bike û berjewendiyê milletê Kurd û berjewendiyê hemû pêk hatiya jî bê parastin û me tirsî ji dewletê derdorê jî tinebe û berjewendiyê dewletê derdorê yanî wê bên parastin ev çîroka ge em bêjin wellahî em ê hebin ji bo ge em şerê Tirkiye bikin ji ber Ewropa jî Amerîka jî û Rûsya jî hemê di dengtinê xwe de İbrahim dikare berjewendiyê dewletê derdorê bê parastin. Siyaseta rêveberiya xwe ser de guherandinek rû bide ji ber ku her îro di Kurdistan 24 de berpirsiyarê Amerîkayê ê Meclisa Sûriyeyê Demokrat dest nîşan kir ku ew dixwazin pêwendiya wan li gel Tirkiye hebe her li hem Ehmed bi xwe dest nîşan kir ku dixwazin pêwendiya wan li gel Tirkiye hebe pêwendiyekî eşkere yani berî jî pêwendiyê wan hebûne niha dixwazin bi awayekî eşkere pêwendiya wan li gel Tirkiye hebe her wiha li gel opozisyonê jî pêwendiyên wan hebe gelo ev weke guherandinekî siyasetê mirov dikarê binirxînî û ger ijaliyê mesede ve daxwaza diyalogekê li gel opozisyonê bêkirin hûn çawa temaşe dikin ku hûn bi xwe aliyekî opozisyonê ne ji xwe yanî em dizanin ji salê 2012 de pêwendiyê wan têkiliyê wan bi Tirkiye hene lê ew wek propagandakî çê dikirin her carê yanî millet dixapandin nû ême karê me li dijî Tirkiyeyê û tim jî dixwastin wek dibê tuhmetekî yanî aniha fedeh dibin yanî tişta baş gê îro xelkê li derdorê wan tev de vê siyaseta derew naz dikin gê wan derewek dikir dixwastin dakê pê enek hesê bikin
باشه دوی چرچوی ده پیوندیا و وکی انا کسه به ترکیه را چاوایه گر تو بیجی بگیر يما يعني ما قوتيج وقتي 2013 تايبت بري ام درباسي ائتلافي بين 2012 يعني ما وزارة الدرفي تركيا ديت وحطانا هاجي إما أم دبينن تيكلية ما بدولتها تركيا جرق تيكليك سياسي به يعني تيكليك وقت باحترامك دناف وتيكلية هبه وأم هشكرت بيجن وك كرد سوري تم مصلحتها مال كردستان سوريا تنا أم لهم بر تركيا شربكن يعني تركيا دجمني ما به يعني باشترين مصلحة ما قد تركيا دوست به جبر سينورة كي دريش به هي ليه بهذا تم لسر في كاغزي دليست آدن يعني ما قالك وساطت بهذا كر سال 2014 دقا أموان بين الناف أوبوزيسيوني لي بريارا بهذا دروا بريارا ويجش درفي ويجي ودستي كسن ددايي دماغ ما قد فا أمريكا وفرنسا درفتك يدوه هم بين ناف أوبوزيسيوني وبين ناف دانو ستندني دي نكاري بنوي برياري بستينن وأنا هاويكي لي كيجي يعني حتى بري دمك نزيجي يعني دانو ستندنك دناف أوبوزيسيوني ودناف واند بآليكاريا هنك دولت شيبو لوان دولت اجي أوبوزيسيوني جي ناسكر جبريار دستي واند تنيي دوی جی رژیم لیب او لیبن نکارن لجی اپوزیسیونی بن و شرم جید کن هرن لسر ماسا رژیم الهمبر اپوزیسیونی رونین جبر ولو جی حطانها جوان نهاتی دیتن اف پروژه کنها د قادنا بنتوی ده هر وها طائبتی دراغ هندنا امریکا و اروپا دتی بناف کرن کو ل روجاوای کردستانی هزین اوروپایی و استرالیا به برگری پارێزگاری ڕۆژاوای کوردستانی یعنی ئەف پرۆژە ژالیە وە بەوەکە ئەنەکەسە تێزانین تو پەیوەندی دوێ چەرچەوەیدا هەیە کاک جەمال بەری نەهامە بریتانیش دیتنە مە فرەنسیش دیتنە یعنی ئەمریکا نەبێ ئەوروپا نکارە وی جیهی داگرێ divê hebûna Amerîkî bi zelalî be heta gu Ewropa kare alîkar be. Yani tenê Amerîka ji Ewropa û ji Astralya bixwaze vê cihî dagire bê hebûnek wê bê çavdêriya wê bê hebûnek wê yê ezmanî Ewropa nikare di dewletek wek Sûrî de vê cihî karibe dagire. Em têne dawiya bernameyekek İbrahim Rusya bi rastî dê bikaribe ser bikeve ku rêkeftina Adeneyê navbêna rejîma Sûriye û Ankara'da bidê vejandin careke din. Rusya hewl dide wê karî bike lê behweriya Tirkiye bi vê çareseriyê nayê. Yani ji alîkî de divê Tirkiye yekser bi rejîma Sûrî re danûstendinê bike. Heger ev ne mişkile bi jîl cem Tirkiye danûstendinê bi rejîmê re bike, Tirkiye dizanî ki rejîm nikare vî deverî dagire. Yani wê rejîm cilê PKK jê bike cilê xwelêke û ji alîkî de de wê mîlîşiyatê Îranî di nav Erebê deverê de xurt bibe. Metirsiya pêkanîna vê rêkeftinê ji Kurdan re çi ye ango ger peywendiyên Tirkiye û rejîmê asayî bibin. Metirsiya wê ji bo vegera rejîmê xeterekî mezin li ser Kurda çê dike ji ber Kurd li kêleka rejîmê nesekinîne peyede wek dibe karekî muheddet parastinek ew ji wan re dikir yani metirsiya intîqamê li cem rejîmê heye. Gelekî spas İbrahim Biro endamê Komîteya Pêwendiyên Derveyê Encûmena Niştimaniya Kurdê Sûriye ku tu mêvanî bernameya Roj. Temaşevanên nihayî şa em hatin dawiya bernameya Rojeva îro heta bernameyek dina Rojev.